Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 31 Tîrmehê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Tekoşîna aştiyê ji bo jinan jiyanî ye. Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê Heye hate avakirin. Însiyatîfê li dijî tundî, şer û êrişên li ser destkeftiyên jinan ên li Tirkiye û Kurdistanê banga aştiyê kir. Endama însiyatîfê Rûşen Şeydaoglû pêvajoya derketina însiyatîfê û daxwazên wê yên bingehîn ji ajansa re axivî. Rûşen Şeydaoglû wiha got, Tevgera jinê ku îro derket holê ne tenê bersiv dide pêvajoya îro. Tu pêvajoyên aştiyê ku jin di mase, komîsyon û qadê de cîh negirin di wateya rast de saz nabe. Divê jin jî di masa, pêvajo û komîsyonê de cîh bigirin. Şeydaoglû daxwazên xwe wiha rêz kirin, Daxwazên sereke ev in ku siyaset ji sûcbûnê were derxistin. Divê qeyûm şûnde werin kişandin. Divê operasyonên li perçeyên din yên Kurdistanê werin rawestandin. Rûşen Şeydaoglû di dawiya axaftina xwe de wiha got, Yekane riya derketina ji vî şerî ew e ku jin bi îradeya avakirina jiyana xwe tevlî tekoşîna aştiyê bibin. Çavdêrê siyasî Piştîwan Cemal da xuyakirin ku Rêber Apo ji bo aştiyê gavek girîng avêtiye û di pratîkê de jî gerîlayên pkk pêngavên baş avêtin. Lê ya girîng ew e ku li hemberî van pêngavên aştiyê dewleta Tirk pêngavan bavêje yan na. هیوادارین ئەم جارە کە بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان و هەمبرایانی پەکەکە دەستیان بە پرۆسەکە کردووە بۆ ئەوەی کە پێی دەڵێن پرۆسەی ئاشتی، بەداخەوەی کە تورکیا پێی دەڵێ نەمانی تیرۆر لە تورکیا، ئەمە دەستی پێکردووە، هیوادارین تورکیاش بە جۆرێک لەم پرۆسەیە بێتە پێش کە لە بەرژەوەندی کورددا بێ و نیەتی ڕاستی هەبێ. پێویستە تورکیا ئەوەڵ هەنگاو کە بینێ دەستکاری دەستوورەکەی بکا، ئەم کۆمسیۆنەی کە قەرارە دروستی بکات و کە چەند ئەندامێکی کوردیش تێدا بەشداری بکا و پێویستە بە شێوەیەکی کاریگەر ڕێگا بدا کە کوردەکان لەم کۆمسیۆنە بەشداری بکەن و بتوانێ لە پەرلەمان یاسای بۆ دەربکا و قەراری لەسەر کۆتایی لەسەر بدرێ و لە دەستووردا ئەم مافانەی کورد بنووسرێتەوە بۆی کە متمانەیەک دروست بێ لەلایەن کوردانی باکوور و بەڕێز ئۆجەلانیش تا بتوانن دەست بە خەباتی مەدەنی بکەن و ئەو خەباتەی چەکداری کە هەیە کە هەردوولایان پێوە ماندی بوونە بتوانن کە پرۆسەیەکی باش تێدا بەرهەم کورد هەمیشە لە ڕێی ئەگەر سەرۆک عەشیرەتەکانیش بێ ئەگەر میرنشینەکانیش بێ هەمیشە هەوڵی یانی دەستی ئاشتی درێژ کردووە بەڵام ئەوەی کە کە ناچاری کردووە پەنا بە بۆ چەک ببات چونکە تۆ کاتێک کە ناسنامەی نەتەوەیە یانی کولتوور و سیاسەتەکەت بسڕێتەوە یانی ناچاری کە خەباتی چەکداری هەڵبژێری ئێمە خۆ دەزانین خەباتی چەکداریشت کرد بە دڵنیاییەوە ئاشتی بەرقەرار نابێ ئەمە جۆرێک بووە لە لە ئەوەی کە دەستیان داوەتێ لە ناچاری دەوڵ ئەو دەوڵەتە زلهێزانە بووە کە نایانویستە مافی کورد بدەن بۆیە پەنای بۆ چەک بردووە. Qeyûmê Wanê welatiyên astengdar ji kar derxist. Ev cara duyemîn e em mexdûr dibin. Qeyûmê Şaredariya Wanê 223 xebatkar bi bahaneya lêpirsîna ewlekariyê ji kar derxist. Xebatkarên ku ji kar hatine derxistin her roj çalakiyê li dar dixin û biryarê protesto dikin. Hate ragandin ku ji xebatkarên ku ji kar hatine derxistin heft ji wan astengdar in. Veysel Yalçin û Ramazan Öner yên ku rapora wan ya astengdariyê heye li dijî biryarê bertekên xwe nîşan dan û gotin, Cara duyemîn e ji aliyê qeyûm ve em ji kar tên derxistin. Veysel Yalçin diyar kir ku rapora wî ya astengdariyê heye û got, 11 sal in li şaredariyê kar dikim. Hevjîna min wefat kir, ez li pênc zarokan dinêrim. Ez debara xwe bi mûçeya şaredariyê dikim. Ev cara duyemîn e ez ji aliyê qeyûm ve ji kar têm derxistin. Ez dema Bekîr Kaya ketim kar, qeyûm cara berê jî ez ji kar derxistim. Neslîhan Şedal û Abdullah Zeydan ez dîse xistim kar. Piştî şeş mehan qeyûm hat û careke din ez ji kar derxistim. Ez karê xwe dixwazim. Ramazan Öner jî diyar kir ku ji ber biryara qeyûm mexdûr bûye û got, Ez bi awayekî hiqûqî ji kontenjana astengdaran ketim kar. Rewşeke bê hiqûqî tune ye. Ji ber vê rewşê ez pir mexdûr bûm. Bila mexdûriyeta min bê bidawîkirin. Di şîna xwişka xwe de axifî. Bila her kes piştgiriyê bide pêvajoyê. Xwişka Bêrîvan Demîr ya Yeja Star ku hate ragihandin jiyana xwe ji dest daye, Şehrîban Demîr got, Bila ev şer bi dawî bibe. Aştiyek mezin pêk bê. Em weke malbata Bêrîvanê aştiyê dixwazin. Piştî hate ragandin ku şervana YJA Starê Bêrîvan Demîr di sala 2019 an de li qada Çemkê ya herêma Garê şehîd bûye, li navçeya Riha Pirsûsê taxa Merût şîn hat danîn. Hejmarek zêde jin çûn mala şînê û ji malbatê re sersaxî xwestin. Di serdanê de xwişka Bêrîvan Şehrîban Demîr axivî û got, Xwişka min ji bo azadiya jinan têkoşîn kir. Xwişka min dema destgirtî bû tevlî tekoşînê bû. Ew pir cuda bû û her gav bi serbilindî dimeşiya. Îro em bi serbilindî dimeşin. Şehrîban Demîr destnîşan kir ku xwişka wê hezkirina xwe ya malbat û gelê xwe veguherindî tekoşînê û divê her kes piştgiriyê bide pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Êdî em aştiyê dixwazin. Bila dayikên gerîla û dayikên leşkeran destê hev bigirin û destûrê nedin ku dilê dayikan bişewite. Êdî bes e, bila şer bi dawî bibe. Piştî 31 salan tahliye bû, keyfxweşiya min nîvço ye. Havil Acarê ku li Girtîgeha Tîpa T a Bolvadînê ya Afyonê dihate girtin piştî 31 salan tahliye bû. Acar li gundê xwe yê Xincika yê girêdayî Êlihê bi dîlanê ve hat pêşwazîkirin. Tevî malbata Acar, rêveberên Komeleya Alîkariya bi Malbatên Girtî û Komxwaran re Tuhayder, nûnerên partiyên siyasî û saziyên civakî beşdarî pêşwaziyê bûn. Acar diyar kir ku keyfxweşiya wî nîvço ye û daxwaza tehliyeya girtiyên nexweş kir. Acar di sala 1994 an de li Êlihê hatibû girtin. Acar li girtîgehên Êlih, Yozgat, Dîlok, Mêrdîn, Tokat û herî dawî girtîgeha Tîpa T a Bolvadînê ya Afyonê hat girtin. Pisporan hişyarî da, zarok û nexweşan ji germahiyê biparêzin. Germahiya zêde wekî gelek deverên cîhanî û herêmê li bajarê Qamişlo jî bandoreke mezin li jiyana rojane dike. Li Rojava ji ber germa zêde li piraniya rojê de dikan hemû girtî ne û kolan vala ne. Pisporê nexweşiyên zarokan Asî El Kiyaxî derbarê mijarê de ji ANF'ê re axivî û got, Germahiya zêde bandoreke mezin li ser kesên ku nexweşiya dil û şekir bi wan re heye dike. Lê bi taybetî zarok pir zêde bi bandor dibin. Bi taybetî bandorê li zarokan dike û dibe sebeba nexweşiyên cuda. Di van rojan de li Qamişloyê rojane derdora 50 kesan di temenên cuda de û zarok tên nexweşxaneyê. Pêwîst e welatî û malbat pir baldar bin. Tişta ji destê me tê em dikin lê divê kesên kal nexweş dernekevin derve. Pir avê vexwin û cilên rengvekirî û pembe li xwe bikin, xwarinên giran nexwin. Divê şînkayî û fêkî bixwin. Divê malbat zarokan ji germahiyê biparêzin, pir avê bidin wan, cilên guncav li wan bikin û dernexin ber germê. Xwarinên bi zeyt û giran nedin wan û li ciyekî hînik bigirin. Civînek di navbera hikûmeta veguheza Sûriyê û Îsraîlê de. Li gorî agahiyên çavkaniyên dîplomatîk dan îro Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Veguhez a Sûriyê Esed Şeybanî û Wezîrê Kar û Barên Stratejîk ê Îsraîlê Ron Dîmîr li paytexta Azerbaycanê Bakuyê dicivin. Balkêş e ev çend car e civîna fermî di navbera her du aliyan de bi armanca nirxandina rewşa ewlehî ya li başûrê Sûriyê tê lidarxistin. Heman çavkaniyan destnîşan kir ku ev civîn di çarçoveya berdewama civînên berê de pêk tê. Karwanê alîkariya mirovî ya ji bo Swêdiyayê. Komeleya Mezopotamyayê ji bo gelê Swêdiyayê karwanekî alîkariya mirovî amade kir. Tê payîn ku îro karwanê alîkariyê bikeve rê. Lê komeleyê dema şandina wê zelal nekir. Li gorî agahiyên bi dest ketin, karwan dê li Şamê tevlî karwanê alîkariyê ên din ên komeleyên xwecihî ên Sûriyê bibe da ku ber bi Swêdiyayê ve bikeve rê. Komeleyê li ser lûpera xwe ya fermî destnîşan kir ku ev xebat wek beşeke bersiva komeleyê ji bo rewşên dijwar ên li Swêdiyayê ye. Li gorî agahiyan, desthilata hikûmeta veguhez rê neda alîkariya mirovî yên Rêveberiya Xweser derbasî Swêdiyayê bibe. Rêveberiya Xweser destnîşan kir ku wan bi riya Daîreya Têkiliyên Derve û Meclîsa Rêveber hewl didin ku ji bo korîdoreke ewle were vekirin. Ji bo alîkarî bêyî tu astengiyan bigihînin kesên zirar di komkujiyê de dîtine. Heyva Sor a Kurd di 23 Tirmehê de ji bo mexdûrên êrişa li dijî Swêdiyayê kampanyaya alîkariyê ragihand. Di wê çarçoveyê de li gelek bajaran dest bi kampanyayên komkirina alîkariyan hat kirin. Wê Esed Şeybanî serdana Moskowayê bike. Berdevka Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê Maria Zaharova di daxuyaniyek ji bo medya Rûsyayê de eşkere kir û got, Wê îro Wezîrê Karê Derve yê Hikûmeta Demkî ya Şamê Eshed Şeybanî serdana Moskowayê bike. Wê Şeybanî li Moskovayê li gel Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov bicive. Di civînê de wê peywendiyên du alî mijarên navdewletî û herêmî biakifin. Hikûmeta Demkî ya Şamê heta niha di derbarê serdana Şeybanî de ti daxuyaniyek nedaye. Hêjayî gotinê ye ji piştî rûxîna rejîma Beşer Esed ve yekem car e berpirsekî payebilind yê hikûmeta demkî ya Şamê serdana Rûsyayê dike. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.